ناوی بشار الاسد دسر لیستا تاوانبارن جنگی د سوری ده هاتیه بلاف کرن ji aliyê yasanasên Sûriyê mîna karvedanekî li ser lîsta reş ya Beşar el Esed. Îro roja çarşembe desteya yasanasên Sûriyê lîsteyek bi navê kes û grûpên ku tawanên mezin li dijî mirovatiyê encam dane û piştevaniya terorê li Sûriyê kirine belav kiriye. Mîna karvedanekî li ser lîsta ku ji desteya nehiştin û piştevaniya terorê ya ser bi rejîma Esed ve ku tên haskirin bi navê lîsta reş ya piştevaniya terorê. Lîsteya ku desteya yasanasên Sûriyê derxistiye navê nîzîkî 677 kesayetî û grûpî pêk tê ku piştevaniya terorê kirine û xelkê Sûriyê kuştine û tawanên cengî û tawanên li dijî mirovatiyê kirine. Di serê lîstê de navê Beşar el Esed serokê rejîma Sûriyê tê û bi sedan efser û kesayetên leşkerî û sivîl ku tên naskirin bi piştevaniya rejîmê û di operasyonên kuştina miletê Sûrî de bijarde bûne hene. Dadwarekî behsa lîsta xwe kir û got lîsta me mîna bersivekê ji Beşar el Esed re ye ku di hêzrî wî de ew di ser şoreşa miletê Sûrî de serketiye û dixwaze xwe bide diyarkirin ku ew şerê terorê dike û ew xwediyê darê efwê û lêborînê û stopakiyê ye ku bi lîsta xwe ya reş ya bi navê desteya nehiştina terorê belav kiriye û hemû kesên welatparêz û şoreşger û şerîfên cîhanê bi piştevaniya terorê tohmetbar kirine bê ku çi belgeyek yasayî hebe. Wî dadwarî her wisa got kesek gardiyan bi kuştina bi hezaran hatiye tohmetbarkirin û bi hezarê raportan li ser tawanên wî hebe û tawanên cengî û yên dijî mirovatiyê û komkujî kiribe ne ji mafê wî ye biryarên bi vî awayî û lîsteyên wisa derxîne û belav bike. Her wisa ji derê got lîsta me pişt bi belge û raportên navdewletî û biryarên Encûmena Ewlehî û rêxistinên mafê mirovan dibeste û bi sedan belge û dîkomend li ser tawanên Beşar el Esed û rejîma wî hene û belgekirîne.